Berî du rojan min ji we re gotibû deriyê Sêmalka roja duşemê tê vekirin. Îro duşeme û pêncê mehê ye û deriyê Pêşabûr Sêmalka piştî 16 rojan ji girtinê hate vekirin û careke din çûn û hatinê weke berê bi awayekî asayî, normal dest pê kir. Hejmareke mezin ji xelkê çûn û hatin. Yanî deriyê sereke ye di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Çima ew derî hatibû girtin? Careke din bînim bîra we. Ji ber ku roja 11 meha derbasbûyî Rêveberiya Deriyê Sêmalka rê nedabû şandeke mîvanên merasîma Mozexaneya Barzanî Nemir derbasî Herêma Kurdistanê bibin. Ji ber wê yekê jî Rêveberiya Deriyê Pêşabûr biryara girtina wî dergehî dabû. Piştre rê ji bo kesên ku li her du aliyan asê mabûn bi awayekî awarte katî hatibû vekirin, xelk derbas bûbûn. Ji roja bîstê meha derbasbûyî ve derî bi temamî hatibû girtin û îro careke din derî hate vekirin. Li ser xêrê be vekirina derî û hêvî dikim bi tu awahî careke din ew deriyê Pêşabûr Sêmalka neyê girtin. Huner Reşîd peyamnêrê me ji nêzik ve çû dît ka çûn û hatina xelkê di navbera Pêşabûr û Sêmalka de yanî di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de çawa dest pê kir. Niha ez li ser rêya Pêşabûrê me ku yek ji derwazeyên nîvdewletî yên sinorê parêzgeha Duhokê ye û maweyê 16 roja bû hat bû girtin lê ev rokê wek ku yekem roj li demjimêr heştî spêdê ber bi hatûçûna xelkî hate vekirin û dîsan jî ya bazirganî wekû 11 meha pênc zivrî ve ka bi çi awayekî bû wesa derwaze kete karî ve ku li rojên Şembî û duşemb û çarşemb xelk diçin bi rêya online daxwaz bikin ku derbazî alêdiyê yê Rojava bibin ji Herêma Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê û berova jî niha yanî rê vebûye wekû berê zivriye ve. Derwazeyê nîvdewletî yê pêşa bîrê yek ji wan derwazeyên giring e taybet jî bo xelkê Rojavayê Kurdistanê ku heya ma 16 rojan bû wekû cûre qeyranekê li hatibû di Rojava de ji giranbûna kelûpelan û dîsan jî erzanbûna bihayê pazî ji ber ku kelûpelên yên ahên xwarinê nêzîkî keresên ahên xwarinê ji Herêma Kurdistanê bo Rojava çin dîsan jî yên bînasazî yên ahên xwarinê wekû nîsk û nûk û fasolî û ar û heta dumahiyê wekû pêtewîstiyên rojane yên her malekê ji Herêma Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê bi rêya derwazê nîvdewletiyê Pêşabûrê dihate hinartin lê Ji Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê zeyt û dîsan jî zeyta zeytûna û pas ku pileêk ew dihate hawirdekirin bo Herêma Kurdistanê. Lewma jî pas li Rojavayê Kurdistanê erzan bûbû. Belê, vekirina deriyê Pêşabûr Sêmalka hêviyên bazirganên Rojavayê Kurdistanê jî mezin kirin. Berî biryara vekirina derî, dikandarekî firotina qumaş, caw, ji nava bazara Qamîşlo gotibû girtina deriyê Sêmalka bi şêweyekî berbiçav ziyanê, zerarê digihîne bazarê. Piştî biryara vekirina derî, bazirganekî din ji nava heman bazarê yanî ji nava bazara Qamîşlo ji Rûdawê re dibêje, başbûna dahata mûsima îsal ya çandiniyê zîraetê û ji nû ve vekirina deriyê Sêmalka wê rewşa wan ya aborî gelekî baş bike.